تماشاوانên Var TV'ye ev de Muhammed evên we xweş û geş bin. Vêgavê li gel min Serokê Partiya Komünîsta Kurdistan Sinan Çîftyürek heye û wê ji me re bibêje niha çareseriya Kurd di çi astê de ye, ev pêvajo çawa dimeşe û daxwazên wî çi ne? Gelek spas dikim malava ez Serokê Partiyê nime. Serokê Partiyê me berda ez endamê Rêverberiya Partiya Komünîsta Kurdistan Bakur'im. Pêvajo dest pêkiriye em armanc dikin zaten çareserkirina mesela Kurd bi rêyaka siyaseta sivîl aştiyanê û demokratîk çareser bûye. Ji bo wê gava pêvajoyê giring e em piştgirî didin. Du lê daxwaza me ev e ki devlet İttifaka Cumhur eğer daxwaz armanc dike mesela Kurd çareser bike gerek nav lê bike navaroka pêvajoyê jî çareserkirina mesela Kurdistan be. Em dizanin ki 170 sala Sultanê ker ê Misrê dizane ki li Tirkiye mesela Kurd Kurdistanê ye. Lê komisyonê navê xwe komisyona çareserkirina mesela Kurd nekir. Ew bişkov yekî de şaşiya te bişkov kirin. Gel banga me ev armanca vê konferansê ev ki em bandoraka demokratik bidin ser komisyona ki hatiye avakirin ve nav û navaroka wê bêşine li ser mesela Kurd Kurdistanê biskine. Sisî bî ji bo çareserkirina mesela Kurd derfetê mezin henî rojhilata navîn merhele ev e ki hêzê heremî û ê nav netewî. Ev deklem îro rêya çareserkirina her çar parçeyê Kurdistanê vekiriye gava yekemîn xweseriye federal otonomî an statûye başûr rojava rojhilat kanetme ki her çar parçayê Kurdistanê demka nêzik de ew ê xwedî statî bûn. Armanca me zî ev e ki ew korben li her çar parçeyê Kurdistanê komünîst û sosyalîst em wê xwedî stabûna her çar parçeyê Kurdistanê çawa bihêz bikin. Belê gelek spas. Ez dixwazim tiştekî din bipirsim gelo mamoste daxwazên me yî li ser ziman mafên Kurdan çi ne em çi dibêjin? Gelek spas. Daxwaza me li komisyonê ev e li devletê ev e. Eğer dixwazin meseleyê çareser bikin di gavene yek gavê hukukî yek gavê siyasî. Gavê hukukî vek encamê meseleyê Kurd Kurdistanê ne. Em bên mafê hêvî bidin Öcalan, em bên mafê berdana Salatin Demirtaş û hemû girtiyên doza Kobaniyê, em bên tayînkirina Qayûm Lolê rabe, em bêjin girtiyên hemû siyasîn bên berdan evna encamê meseleyê Kurd in. û wek em bên dibên ya kanûna dijî teror wek em bên kanûna cezayê Tirkiye bana lolê rawin ew nazî encamê mesele Kurd bin. Gavekî pişte bir wana babijin. Lê gavê hukukî lê evna çareserkirina mesela Kurd ne. Mesela Kurd çareser nebe ew encamna can di pêk tên. Ya duemîn gavê siyasî ye. Mesela Kurd meseleka siyasî ye gelê Kurd milleteke daxwazê wî wekî mafê milletî hene ji bo wê dema nizîkî em du tişta dixwazin. Yek eğer anayasa nû ve dibe destûra bingehîn nû were rojevê gerek hebûna milletê Kurd bê qebûl kirin. Du milletê zimanê Kurd bu ez zimanê perwerde û fermî zanîgehê de hetanî dibistan de hetanî zanîgeh. Belê gelek spas her hebin. Ez spas dikim malava dest xweş.